Xeml û rewşe şîrîn û xweşe şîrîn û xweşe zimanê Kurdî. Medya kitabê wî an jî pirtûkxaneya Medya. Bi dehê salan e li ser cadeya herî navendî ya Stenbolê, Cadeya Îstîklalê di binê pasaja Elhemra de di quncikek aram de cihê xwe diparêze. Her çi pirtûkên li vir cih digirin hemî bi şêweyekê yên di heqê Kurdan û Kurdistanê de ne. Pirtûkxaneya Medya di heman demê de wekî malek, wekî cihek yê xezêneya rewşenbîriya Kurdan e jî, cihê hevdîtina wan e. Gelek lêkolînerên biyanî yên ku lêkolînê li ser komelgeya Kurd, li ser Kurdistanê jî dikin, ji bo wan jî cihekî biçûk yê bêhempa ye. Nivîskarên Kurd li vir tên ba hev, li vir pirtûkên xwe bo xwendevanan îmza dikin. Xwediyê pirtûkxaneyê Kek Selih jî xemxwareke yê zimanê Kurdî ye. Ji ber vê jî carinan zarokê Kurda li wir kom dike û çîrok û hîkayetan bo wan dixwîne û dide xwendin. Carinan jî kedkarek yê zimanê Kurdî yê wekî Zana Farqînî tê wir ji bo xwendevanên Kurd sohbetên li ser zimanê Kurdî dike. Carinan jî tu lêt nêrî dengbêj li wir kom bûne. Ji mesela ergatîfî di wê de di du şekila di sê şekila derdikeve pêşberî me. Yek jê gava ji ber ku di kurdî de du grûp zamîr hene. Yeka ku tu dibêjî ez, tu, ew, em, hûn, ew. Ew halê netewandî, halê sade. Ya din jî min, te, wî, wê, me, we, wan. Ew jî halê tewandî ye. Tu bi kîca dest pê bikî ya din ya tewandî ye. Zana Farqînî wekî kedkar û pisporek yê zimanê kurdî sê hefteye her roja şemiyê bo du saetan li vir sohbetan li ser zimanê kurdî dike. Xwendekarên mereqdarên kurd jî li dûra wî kom dibin. Ya min tiştekî dilxweşker e. Meriv xemxurê kurdî dibîne, bi wan xemxura kêfxweş e û tu pê dihesî ku tu ne bi tenê yê din jî hene, wekî piştgiriyekî ji mirov re çêdibe. Her wiha ew kar û xebatê ku em bibêjin mirov dike, tu dibînî ku dûajoyê wê xebatê hene, ew jî dîsa dilê meriv rehet dike, dike cî. Tu dizanî ku êdî ew kar û xebatê ku têne kirin beradayî naçe. Ji aliyê we jî dilê meriv pey xweş dibe û şa dibe. Mixabin li Bakur xemxwariya zimên, tabi gava ku em dibêjin zimên divê çanda te, dîroka te, mêjûya te her tiştê te bi wê re bê fêmkirin. Hê ew çend xurt nebûye ku em bibêjin her kes êdî xemxwariya ziman dike. Çima ez vê dibêjim? Ji ber ku siyaseta li Bakur, zimanê siyasetê û weşanên ku Kurd derdixin hê jî giraniya wan bi Tirkî ye. Qedrê Tirkî hê li gorî Kurdî zêdetir e. Lê em dibêjin ku divê qet nebe di pratîkê de bê gotin û mibahale bikîn Kurdî ev e, zimanê me ev e, dîroka me ew e. Ne. Pratîkê de nîşan bidî, qedr û qîmet bidî bi zimanê. Serdestê te qedr û qîmet nade zimanê te. Ji xwe çi ji destê wî tê dike. Lê lazim e tu li ber xwe bidî û tu dev ji fikrê xwe berde, bi kirinê xwe nîşan bidî ku bê ka tu çiqas xemxurê vî zimanî. Tu li tecrûbeyê dinyayê jî dinêrî, kesê ku van plana dikin dibêjin du sê nifş bi şû de ew asîmle dibin. Bi rastî jî ji xwe ew qaîdeya sê nifşî heye di mesela asîmîlasyonê de. Em wiha bêjin kal û pîr, Bav û dê û zarok. Zarok êdî ê asîmîlebûyî ne. Ew jî dibêjin em ê 40 50 sal ne em nebe 50 70 sal bidin ber xwe hêdî hêdî ew ê di nav civaka serdest de asîmîle bibin û vê dibînîn yani ne tenê ji bo Kurd li temamê dinya jî vê yekê dibînî. Her wiha rewşê wan ê aborî û tiştê wan ê din dibin. Zarok gava ku êdî li wî ciyî li wî bajarê mezin dibin dema ku vegere ciyê xwe ya jî şûna bav û kara Problema adaptasyonê pê re çêdibe. Yanî bi her şeklî ve tu dinên hinekî zehmetî çêdibin û dibêjin ji xwe gava vegerek çêdibe jî texmînen wekî 30% 40 wî ji xwe qet venager. Ji ber wê yekê yanî ev ê ku van plana dikin bi zanebûn dikin. Mijarê de em bibêjin niha ferz bikim ji notî bi şû de bibêjin li Bakur ew valakirina gunda ku zêdeyê 4000 Gund bûn ew ku hatin ketine Stenbolê ketine em bibêjin Edene û Mîrsînê û Îzmîrê û Antalyê di van 20 salî de bibêjin çend ji wan vegeriyane. Tabi hê xebateke wisa qasî ku ez pê dizanim li ser koçberiyê nehatiye kirin ka bê çiqas hatin û çiqas vegeriyan. Lê tiştê ku meriv dibîne kêm kes vegeriye. Dê û bav li metropola çiqas xwedî hest bin jî û çiqas nav malê de bi zimanê xwe xwedî bikin jî tabi ev divê bê teşwîqkirin lê pişt re. Ew mesela nifşek şû de du nifş şû de ew zeîf dibe, dikeve. Divê em vê bibînin. Ya din eger ku ji bo Kurda li Bakur statuyek çênebe yan jî ev ziman nebe zimanê perwerdeyê li dibistana bi awayekî normal nebe zimanê perwerdeyê tu nikarî ji dahatiya wê behs bikî. Yanî bi bi dayîna dersên hilbijarî piştî dibistan bibêjin belav bû sihetekî bidî Kurda bêje were ji zimanê xwîn bibe ew nabe ya din tu bibêjî piştî sala çara di sala pênca de li gorî Tirkiye dipeyivim hê tu dikarî bi awayekî hilbijarî heftê carekî nîv saet belge saet bi zimanê xwe bî ew ne çareserî ne ew tenê ê xapandinê ne ya yan hin malbatê ku zêde hişyarin dixwazin bikin hin jî belkî zarok înat dike dibêje ez zimanê xwe hîn bibim fêr bim lê bi piranî bi şekî nafikirin. A îca ê unîversîte mere berevajiyekê vê dibîne. Di unîversîte ji ber ku ew xort êdî dest bi muhakemekirinê dike, pirsyarkirinê dike, li xwe, li nasnameya xwe, li zimanê xwe, li çanda xwe vedigere, dest bi lêkolîna dike û wiha dibêje yanî eger ku ez kurd bim nexwe divê ez bi kurdî bizanibim. Ji ber wê yekê em bibêjin van salê dawî ku em li kursê Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê nêrin piraniya kursiyer xwendekarên unîversîteyê ne. Di nav unîversîteya de jî Zaten her tiştê bi kurd û bi mijara kurdî û bi nasmeyê kurdî ve eleqedar xurt e. Ji xwe em salên heftê û wê çaxê bînin bîra xwe li Bakur navê tevgera kurdan digotin telebe yanî telebe xwendekar e. Helbet kurdên li Stenbolê ji bo zimanê wan di nav deryaya jiyana pêkhateya metropolî de winda nebe gelek hewlên takeyî didin. Lê pêwîst e ku ev hewlên takeyî rengekî yê sazî û mieseseyî bigire. Divê buhayê rûmeta zimanê kurdî di formekî yasayî de bihê parastin. Li cihekî wekî Stenbolê 6 milyon kurd lê dijîn, zimanê kurdî jî divê bibe zimanê saziyên serweriyê û zankoya û dibîstanan jî. Helbet ev jî karê rêxistinên siyasî yê kurdan e. Divê rêxistinên siyasî yê kurdan heya yê tirkan jî êdî baş bizanin ku buhayek yê dengê kurdan heye. Û li gorî vê jî xwedanê siyasetekî ya zimanê kurdî bin. Mihemed Sanri, Kurdistan TV, Stenbol.